Jineke Swêdî ji ber ku li Sûriyê Êzîdî ji xwe re kiribûn kole, hatibû girtin û tê mehkemekirin û ceza xwar. Dadgeha Swêdê cezayê 12 salan zindan da wê jina 52 salî bi sûcê komkujiyê hate tawanbarkirin. Ev yekemîn dosya dadgeha wî welatî ye di derbarê Sûcdarên DAIŞ'ê de li dijî Êzidiyan. Ev jina ku hatiye cezakirin navê wê Lîna Îshaq e. Hatibû tawanbarkirin ku di mala xwe de li Sûriyê jin û zarokên Êzidî girtine, îşkence kirine, tî hiştine, birçî hiştine, weke koleyan ew girtine. Dozgerê giştiyê li Swêdê daxwaza cezayê heta heta muebbet kiribû, lê dadgehê 16 sal ceza dane wê jinê, ji ber ku çar sal bûn di zindanê de bû, wê 12 salên din dîsa di zindanê de bimîne. Dadgeha Tawanan ya Stockholma Swêdê ye. Rêna ku dozgera giştî ya dadgehê ye dosyeyeke cuda ketiye ber destê wê. Dosyeyek wekî ku ew dibêje berê li Swêdê ti kes ji ber tiştek wiha nehatiye darizandin. Dosyaya kolekirina keçên Kurdên Êzidî. Berê ti dosyeyeke cînosayde li dijî Êzidiyan li dadgehên Swêdê nebûne. Ev cara yekem e ku dadgeheke Swêdê diyar dike ku ew kiryarên ku DAIŞ'ê pêk anîne û ew kiryarên ku vê tometbarê li dijî van kesan kiriye cînosayd e. Dosya taybet bû bi jineke Swêdî ya 52 salî bi navê Lîna Îshaq ku dadgehê tohmeta kolekirina neh jin û zarokên Êzidî li Sûriyeyê li ser piştrast kiriye. Dadgehê ragihand ku dosyaya ku jinik ji ber wê hatiye cezakirin peywendiya wê bi neh Kurdên Êzidî re hebûye ku hemû di dema êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Şingalê ya tebaxa 2014 a de hatine desteserkirin û birine Sûriyeyê. Li gorî dadgehê, jin û zarok pênc mehan di bin destê çekdarên DAIŞ'ê de li Reqa ya Sûriyeyê mane, piştre radestî Lînayê kirine û wê jî ew girtine û wekû milk û malê xwe bi wan re reftar kiriye. Lîna Îshaq ji aliyê dadgehê ve bi 12 sal cezayê girtîgehê hat cezakirin. Ev sûcên gelekî giran in û bi berawirdkirin li gel yasayên dadweriyê yên Swêdê yan jî kevneşopiyên cezadanê yên Swêdê, ez bawer dikim derfet heye ji bo cezayekî ji vî girantir jî. Lîna yek ji wan 3000 Swêdiyên ku di navbera salên 2013 2014 de tevlî rêkxistina DAIŞ'ê bûne bû. Ew ji dê û bavekî Krîstiyanê Iraqê çêbûye û di rêya hevjînê xwe re di salên 1990 de bûye misilman. Piştî mirina hevjînê xwe ya sala 2014 an li Reqaya Sûriyeyê careke din jiyana hevjîniyê pêk aniye. Serokê Sûriyê Ehmed Şera û Serokê Rûsya Vladimir Putin bi telefonê axifîn. Kremlin ragihand ku her du aliyan rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Putin amadebûna Rûsya ji bo pêşkêşkirina alîkariyan ji Sûriyê re aniye ziman. Rûsya amade ye di warê civakî, aborî, siyasî û gelek warên din de alîkariya Sûriyê bike. Wezîrê Derve yê Sûriyê Es'ed Şîbanî ragihand ku pêwendiyên wan li gel hikûmeta Iraqê baş in, ew guh nadin aliyên ku hewl didin fitneyê çêbikin. Li gor gotina wî, Her wiha got, wî vexwendineke fermî wergirtiye ku serdana Bexdayê bike û ew ê di demeke nêzîk de biçe Iraqê. Dema em dest bi peywendiyan li gel tu welatekî dikin, em rêz li serweriya wê digirin. Peywendiyên me yên fermî li gel hikûmeta Iraqê hene. Em rê li ber wan digirin ew ên ku dixwazin fitneyê li navbera me de çêbikin. Min vexwendineke fermî wergirtiye ji bo ku serdana Bexdayê bikim û ez ê nêzîk biçim wê derê. اليوم متميزة وقد تلقيت دعوة رسمية لزيارة بغداد وأتشرف بذلك وسأزورهم قريبا. Hikûmeta Sûriyê ya nû îtîrafê bi zanîngehên Rojavayê Kurdistanê nake. Çawa? Binêrin, Wezareta Xwendina Bilind ya Sûriyê navê lîsteyekê ku ji 39 zanîngehan pêk tê belav kir, dibêje ew îtîrafê tenê bi wan zanîngehan dike. Di nava wan zanîngehan de navê her sê zanîngehên li Rojavayê Kurdistanê tune ne. Rojava. Kobanê û Şerq. Ev sê zanîngehên Rêveberiya Xweser in. Ev ew lîsteya ku ya zanîngehan e, hikûmeta nû ya Sûriyê belav kiriye. Hûn dibînin navê zanîngehên ku navê wan Be'es û Tişrîn in hatine guhertin. Zanîngehên ku ji aliyê HTŞ'ê ve li Idlibê û hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê ve hatibûne avakirin, hikûmeta Sûriyê îtîrafê wan zanîngehan dike. Lê îtîrafê bi zanîngehên Rêveberiya Xweser nake.